بدر البدور، أنت نور على نور، مدحك يشرح الصدور، ذكرك يشفي كل مرضاني، ذكرك يشفي كل مرضاني. Êvar baş guhdar û temaşevanên Radyo Bûyerê FM li ser pêla 103.5 bernameya Çirûskên Rojiyê xelekek din jî bi we re ne. Digel Seyda Mela Ebdulkerîm Hecî Silêmanî Mam û Xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo. Bi xêratina wî bikin dest bi xeleka xwe jî bikin xeleka me û mijara me jî îro girîng e. Û bi xêratin Seyda êvara bi xêr be. Ser çawa hûn hatin. Guhdarên delal ji bo tevlîbûnê pirsê we hebin 429 101 ew nimra telefona erdê ye. Mijara me îro perwerde û xwedîkirina zarokan girîngiya wêna ola îslamî çawa lê dinere sebeb û mebestên ku ji bo wêna em li ser biaxivin gelek xal hene em ê li ser biaxivin. Di destpêkê de jî em ji xwe em ê mijara xwe vekin bi vê gotinê yanî ku ka seyda mekanet û fedl yanî girîngiya û ehmiyeta ku ola îslamî yanî dayê perwerdeya û xwedîkirina zarokan. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve evdalus salati ve etemu teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xwedê Teala rojiya we tev de qebûl bike inşallah. Destpêkê de ser mesela zaroka û terbiyeta we, perwerda we Malûmek heye ez ê bêjim belkî gelek pê nizanin. Yanî ayetek di Quranê de nehatiye inu emrê dêwbava bike ew yanî tenbîha dêwbava bike ser îhtîmamê bi zaroka. Çawa sî? Nehatiye çima nê? Illa weke dibê meselek am de yanî meselen Xwedê Teala dibêje ya eyyuhellezîne amenû qû enfusekum we ehlîkum nara. Ema inu Xwedê Teala inu emrê dêwbav kiribê bil îhtîmam bil ewlad ew bil etfal Xwedê Teala behs nekiriye di Quranê de. Me nedîtiye rastî jî. Sebeb çi ye yanî hikmet lê tê de çi ye? Ji ber ku yanî îhtîmam yanî tişkî weke dibê Xwedê behs bike tehsîl hasil e. Çima nê? Yanî fitreten însan yanî mecbûl e ser îhtîmamê bi zarokî. Belê belê. Yanî mesela însan dizewicê yek ji gayetê zewacê ino nesil. Belê rast e. Lê istimrariyet nesil. Ji bo zarok in bo ke dibê silsîla beşeriyetê ji ev qut nebê. Berdewam bibe. Ji ber ku ne bi zewacê bê yanî zarok çênabê. Fe Xwedê Teala wextê yanî gotiye el mal wel benûn zînetul heyatid dunya ev tewsîf e. Lê negotiye tişkî din. A yanî negotiye di cihkî dî de bil'ekis gotiye innema emwalukum ewladukum fitne. Fitne. Li wê dê gotiye fitne ye jî. Fe ino ayetek Quranê tu li Quranê bigerhê di Quranê de Xwedê Teala gotibê dêwbava guh bidin zaroka îhtîmam û hirs nîne. Çima? Ji ber ku ev fitreta di hindirwê însan de ye. Heta ne bes însan tenê, heta heywanat jî Ezekumullah yanî xerîza li cem wan e ino hej zaroka xwe. Mezê ew mirîşk, ev mirîşk ew heywana wilo elîf, feqîr yanî tu pehîngê jî lê dê feqîrê nikarê li te dêkî. Lê berek ku çîçkê wê hebin ka bi ser çîçkê wê de here. Tê bibînê pere weke dibê pirtikê xwe wilo xwe û hicûmî te kir û nikilê xwe tûj kir û hate te. Çima? Ev xerîze ye. Tu dibînê ew timsah ew ê ku karê weke dibê dewara daqurpênê ew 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 şêr ew piling ew heywanê weke dibê mufteres karê cildê timsaha bi wa dinanê xwe yê qewîn biqutkê. Tu dibînê ez dirajê zaroka xwe di nav wa dinanê xwe de. Ew dinanê ku ku hestuwa hûr dike û û tehdê lê nakî. Yanî weke dibê wê nacerhênê. Dirajiyê de bi kul wilo lutf û wilo bi îhtîmam te dît ji deverekî. Bire cihkî dî ji bo hîfazê serê dike yanî. Fe îzen mesela îhtîmama bi zarokê yanî tişkî fitrî ye li cem însan û tişkî xerîzî ye li cem heywan. Fe ji ber wilo jî Xwedê Teala emrê me di Quranê de nekiriye ew ti ayet wilo nehatine ino emrê dê û bav bike guh bidin zarokê xwe. Nexasisandî tiştek ne. Tişkî xaseten dê, xaseten dê. Belê. Yanî dê subhanallah dibêje ev ilmê nefs de dibêje. Dibê ku belkî carna top biteqin, înfîcar çêbibin, belkî dê ku razahî bê pê nehsê. Ew weliya zaroka wê dengê wê derket, Te dît ser dengê zaroka xwe şiyar bû. Wextê ku zarok êvarî birçî dibe dawa şîr dike mesela, te dît subhanallah ev ev fitra insan e. Fe heta yanî wextê ku yanî zarok yanî îhtîmama bi zarokê yanî merahilê zehmet re derbas dibe. Xaseten ew destpêkê yanî Îhtîmal meselen birçî ye wele piçekî êşeha giriyê wê na dêwbav pê ve dirabin û bi şev ha meselen haşa wê xwe bilewtênê ew dê yanî dilê wê jê naxelihê yanî wilo wî dixeyirênê û paqiş dikê û yanî belkî hinek li wir bin bêvila xwe bigirin. Temamen. Dibe yanî ji bê. Emma dê belkî bêjê ê wella bêhna wê ji bêhna misk û emberê xweştir e. Belê. Cem wê dê çima? Xerîze. Ev fitra ye. Fitrî, Fitra, fitrî. fitra di dilê însan de ye. Xaseten dê. Rast. Ji ber wilo em Îslamê vêce bil'eks ayetê Quranê çiqas hatine yanî emrê zarokê dike îhtîmam bi dê û bav. Dê û bav eks kirin. Eksê wê ne. Îhtîmam bi zarokê Xwedê Teala emir nekiriye ji ber ku tişkê fitrî ye. Emma îhtîmama zarokê bi dê û bav yanî meşeqet e ser nefsê. Fe ji ber wilo weqada rabbuke ella te'budu illa iyyahu ve bilwalideyni ihsana yanî ayat û ehadîs yanî ummuke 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 thumma ebîk yanî ayat û ehadîs pir in ser mesela îhtîmama zarokê bi dê û bav vêce bil'eks. Seyda û hedîs tune ne ku ew jî mesela me got di Qur'ana pîroz de ti ayetin texsîs nebûne ji bo îhtîmamê bi zaroke. Gelo hedîs jî hene wilo? Hedîs yanî ew jî tune ne? Hedîs hene dîsa subhanallah weke dibê di Umûmiyata de ne di umûmiyata de yanî. Meselen hedîsek dibêje dibêje hedîsa pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê efdala ma nehele walidun weledeh edebun hesen. Yanî ev na yanî ser terbiyetê ino tu wî terbiyet bikê ser fedla terbiyetê ser yanî wî edebekî baş rakê. Meselen. Ellimu ewladekum meselen errimayet ew ew ji belkî tiştekî yanî newek ji. Hedîsek weke dibê senedayê belkî ne qewî ne jî welakin hedîsek dî heye sahîh dibê ellimu enfusekum we ehlîkumul xeyra. Nego dîsa nego Dîsa jî umûmiyat in. Umûmiyat in yanî. Ema ino Xwedê Teala behs kiriye dîsa di umûmiyat de. Mesela ya eyyuhellezîne amenû qû enfusekum we ehlîkum nara weqûduha ennâsu wel hîcara. Li vê dê gotiye ehlê xwe temam. Ehl tê dêwbav, xwe û bira, jina. Kur û zarok û. Yanî umûmiyat in. Ema di hedîsek Pêxember aleyhî selatu weselam belkî ev hedîs wilo tenê bi me ke eqele şî bi me re derbas dibe di vê di vê mijarê de dibe kullukum ra'in we kullukum mes'ûlun an ra'iyetihî. Fe dibêje dibe werreculu fî ehlihî ra'in we huwe mes'ûlun an ra'iyetihî welmer'etu fî beytiha ra'iyetun we hiye mes'ûleten an ra'iyetiha. Îzen Dîsa subhanallah di umûmiyata de ye. Eno bi şekil am yanî. Ne mesela eno guhdan, îhtîmam yanî. Dîsa meselen el-recul ra'in fî ehlihî we huwe mes'ûlun an ra'iyetihî. Ê ku di bin destê wî de. Pîrek wilo, pîrek mes'ûla mala xwe ye, ra'iyet el-beyt e, ra'iyet rabbet el-menzil e. Ew Hey ji mala xwe hebê. Ve hiye mes'ûletun wek pêxember gotiye aleyhî selatu weselam an ra'iyetiha îla axiril hedîs yanî hedîs dûvdirêj jî hebe. Welakin ehemmiyeta terbiyeta zarokê ji ku dê tê mamosta? Tê ji ber ku Salaha zarokê û û qenciya zarokê ku zarok baş bê. Ew seadet e ji te re dunya te û axireta te. Ev ji dê û bav re yanî. Ha? Ji dê û bav re taban. Ji dê û bav re jî taban wextê ku zarok jî ji xwe weke dibê terbiyetek baş standibê ew jî wê di heyata xwe de seîd bê. Yanî eleqetek eksî ye yanî. Di eksê ser dê û bav e jî û ser zarokê her dûk e yanî. Dibê Abdullah ibn Umar ibn el-Xettab razîbûna Xwedê li temamê sehabiyê pêxember bê heval û hogirê wî dibêje dibê got ez nazewcim. Abdullah ibn Umar hingî abid bû yanî gelkî û gelkî teqlîda pêxember dikir aleyh selam di hemû tiştî de yanî dibêje kane ektheru nas teşebuhen bir Resûl sallallahu aleyh ve sellem. Fe dibêje diya me xweha wî ne yanî diya pîreka pêxember aleyh selatû weselam dibê gotiye de gowilo neke yanî ser Nezewacê nemêne. Bizewce. Zarokê te çê bibin, salih bin, sibe ew ji te re dua bikin û emelê baş bikin, ew jî îmtîdad e ji emrê te re. Ji ber wilo dibê sê hatine mala Pêxember aleyhî selatû weselam. Gotine pirsa emelê Pêxember kirine aleyhî selatû weselam. Fe wextê ku gotin wa wela Pêxember selam wilo ye heyata wî bi vî şikilî ye, bi vî awayî ye. Dibê got gotine we keennehum teqalewha yanî hindik dîtine emelê Pêxember aleyhî selatû weselam li ber emelê xwe. Dibê ê ewil gotiye emma el ewwel feqale fe ene la etezewwecu nîsa. Ew ê ewil gotiye fe ene asûmu dehre we la aftur. Ez sala weqat bi rojî me û ez nafitrim. Ê di duwa gotiye, Emma ena fe eqûmu leyle we la enam. Bi şev hemikî ez qiyamê de me û ez şev îbadetê dikim û ez narazim. Ê sisiya gotiye, Emma ena fe la etezewwecu nîsa. Fe wextê ku Pêxember aleyhisselam hat û pîrekî jêr gotin wela hal û mehcerê va her sêkê hatin, dibê xerece îlel mescid صعد المنبر وبعد أن حمد الله وأثنى عليه ثم قال ما بال النفر الثلاثة ev her sêkê hatine çi bela waye wilo dibêjin wilo dibêjin ema innî wallahi innî le etqakum lillah wallahi ez ji we hemika bêhtir ji Xwedê tirsim welakinnenî asûmu we aftur we eqûmu lleyle we enam we etezewwecu nnîsa femen regibe an sunnetî feleyse minnî. Îden yanî zewac ke yanî destpêke ino tu heyatekî tu çê dikê tu usrekî çê dikê ji zewacê dest pê dikê. Fe Abdullah ibn Umar digo ez nazewcim ji bo ez xwe biferixênim ji îbadê. Li vir tiştek mezê li cem me heye di îslamê de la rahbaniyete fil îslam. Rahbe nana rahbaniyet li cem xeyrî me heye diyanat ruhban û rahîbatê we hene. Ema di îslamê de ruhbaniye la rahbaniyete fil îslam. Çê nabe tu xwe ji heyatê qut bikî. Yanî belkî em wilo naxwazin di vê mecalê de. Fe îzen yanî salaha zaroka yanî girêdayî ew divegerehê seadet ser dêwbav li dinyayê û li axretê. Li dinyayê wê heşta hebê. Wê qedrê te bigirê. Bi te re şaş nabê û naxeltê. Yanî weke ê bê dîn bê meselen li diya xwe dixê, li bavê xwe dixê, haşa xebera dibêjê, haşa yanî îhana wa dikê. Ema ê xwediyê dîn bê, zanê ku cineta wî na di bin lingê wa de ye. Fe wê herîs wê ser razîbûna wan a. Weke Xwedê ji me xwestiye, Ella ta'budu illa iyyah ve bil walideynî ihsana. Fe ji ber wilo pêxember gotiye aleyhî selatû weselam, Îza mate ibnu Adem inqata ameluhu illa min thelath, sadaqa cariye ve ilmun yuntefe'u bihi ve weledun salihun yed'u leh. Fe yanî dibê însan di cinetê de ye, yanî ew di heta tirbê de di meyzênê wek xweşiyê ji derîkî xweşiyê jê vebû, taqek ji cinetê, bêhna cinetê jê re hat. Dibêje, dibê zanê ku evna ne emelê wî ye, dibê ev çi ye? Dibê wela zarokeke te salih piştî te re dua kiriye, ew sedeqe kiriye, ew emelekî baş kiriye, evna eserê wê ye digihê te. Maşallah. Fe ji ber wilo meselek li cem ereba heye, di zimanê erebî de dibêje ilî xelef ma mat, welakin ne hemû xilfe, xilfeta baş. Zuriyeta salih. Zuriyeta salih. Dibêje dibê Umer bin Ebdulezîz, taban Umer bin Ebdulezîz kî ye? Xamîs el-Xulefa el-Raşidîn. Hingî edaleta wî û qenciya wî û di wextê wî de hingî xweşî û xêr çêbû. Dibê dibê wextê ku Ebdulezîz ibn Mirwan bavê wî ye, bavê Umer bin Ebdulezîz ew şiyan de cem muedibekî, teban xulefa e, heta yanî nêzîk jî mulûk e, zarokê xwe diselime dine muedibe. Ew şiyûx digotin wana muderris. Wek muderrisa bû. Eywa temam yanî ew dielimandin, ew perwerde dikirin. Dibêje dibê wextê şiyandiye cemê carkê dibê çûye şêxê wî çûye camiyê mizgeftê li Meşkê Umer bin Ebdulezîz nehatiye. Dibê pir çûye cihê wî na devera ku tê de. Gotiye çima te nehatî camiyê te bi cemaet li wê nekir? Got wellahî ez pora xwe ve mam. Umer Ebdulezîz dibê berî bibê xelîfe gelkî hêj xwe hebû. Herîr li xwe dikir û zêr li xwe dikir. Hezkirî bû, lo hezkiriye nefsa xwe. Gelkî yanî bêhna xweş û keda. Lê wextê ku bû xelîfe dev ji wê hemikî berde. Subhanallah. Ji ber ku esasê wî hebû. Weke aniha ev çîroka mer derbas dibe. Dibê rabû dibê gotiye wela ez porîka xwe ve mam ez axirîm yanî min porîka xwe şe dikir. Got ana porîka te Te exirandî ji cemaetê? Got a. Rabû kitabek şiyande ji bavî re, ji xelîfe re mubaşer. Taban hazim in. Got yê de weke dibê mu'temen e ser terbiyeta wî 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 kurkî yanî wî zarokî. Jêr şiyand got hal û mehcerê kurê te ev e. Dibê rabû bavî çi jêr şiyand? Me xelîfe ji wî re şiyand navê ê muedib Salih ibn Keysan bû. Dibê gotiye de go ku kitaba min gihate go wê porîka wî na jê re biqusêna. Sifir weke dibê. Porîka wî zîro jêr lêxe. Welew kurê melikî yanî. Kurê welew kurê melik e. Dibêje dibê feemara bihelqi ra'sihi te'dîben lehu we terbiyeten we te'lîmen hetta la ye'ude li mislihî. Hetta carek dî tişkî wilo xeletî nekî. Dibêje carkî mizi ji edebê dibê dibê carkê ê muedibê Me'mûn, Me'mûn ew xelîfê Ebbasî me'rûf e yanî. Dibê carkê wextê ku ders dayê de û ew weke tu bê perwerde dikir, edeb dikir, dibê carkê şeqamek lê daye. Dibê Me'mûn jê got ku te çima li min da? Tiştek min nekiriye. Dibê dey nekir. Dibê wilo ma Me'mûn heta bû xelîfe. Bû xelîfe hê muedibê muderisê wî hê sax e. Dibê carkê hate ziyareta wî ne. Bakiriyê de gore. Dibê rabû Me'mûn gotiye de go ez ê pirskê ji te kim bi rastî ji min re bêje. Hingî wextê ku min li cem te dixwend ez piçûçik bûm. Carkê te şeqamek li min da bê sebeb. Te ji bo çi te li min da? Dibê ê muedib gotiye de go hê li bîra te ye ew şeqam? Go belê. Go min go tu kurê xelîfe yî. Û sibe belkî tu bibê xelîfe û tu bibê melik ser vî ser vî miletî û ser vî welatî. Meyzêne ev şeqame ke heta niha te ji bîr nekiriye. Bi mana zulmen te ew şeqam xwar, te ji bîr nekiriye. Zanibe ê mezlûm ti carî zulmê ji bîr nake. Yanî te tu bûyî xelîfe ber ev ji te re bibê ders. Ew şeqam jê re ders bû. Me'mûn jî yanî ilm hij ulema dikir hij weke dibê ha. Îmamê Xezalî talîkê dibêje, dibê El-weledu emanetun inde walideyhi. Emanet e. Dibê we qelbuhu tahir cewheretun nefîsetun. Ew dilê wî ne cewherekî weke dibê nefîs e, nadir e. Sazece xalî ye. Vala ye, tiştek tê tune ye. Dibê min kullî neqşin we sûre. Ve huwe qabilun li kulli ma yunqeşu fîhî. Ev dilê hanê wek yanî wek dibê el ilmu fi sigar ken neqşi alel hecer. Te ew çilo eliment yanî neqşa ser kevir nema jê diçê. Naçê ne wek meselen ser tişkî dî binivîsênê. Fe dibê wek wek şitle darê. Ew dar wextê ku hê şitleyê te çand û te guh dayê de û te dorayê paqij kir, Wextê ku şax jê çûn te qusand û te darek kire ber de ji bo xatirê rast rabê, ji bo xwe xwehr neçê. Talîkê wê darek wê mezin çê bibê, dareke ezîm wê fêkiyê xwe bidê. Ji ber ku ji biçûkanî ve ew şehê şetle bû te guh dayê de. Zarok jî wilo ye. Fe Îmamê Xezalî dibêje, dibê we huwe qabilun li kulli ma yunqeşu fîhî we maîlun îlâ amelî ma yemîlu îleyhî. Yanî tiştê ku rexba însan. Fe. فإن عوداه الخير يعني دê û bavî ne فإن عوداه الخير وعلمه وعلمه وعمله نشأ عليه وسعد في الدنيا والآخرة. Ji ber wilo pêxember dibêje aleyhi selam bê كل مولود يولد على الفطرة فأبواه إما يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. Bi rastî gelekî xweş bû mijara me îro yanî em hêdî hêdî derbasî mijara xwe dibin yê li me guhdar dikin jî Seyda Mela Ebdulkerîm Hecî Silêman îmam û xetîbê Mizgefta Farûq niha li hundirê stûdyoyê ye. Mijara me li ser perwerdey û xwedîkirina zarokan e. Gelo mirov çawa karibe zarokê xwe li ser Tiştê baş wan fêr bike, wan xwedî bike. Em bên Seyda tiştên ku dihêlin yenî alîkar in bi mirov re yenî bêjin wek el esbab el mueyîne di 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 xwedîkirina zaroka de mirov çawa bike yenî ji bo vê ji bo vê nuqteyê em ser biaxivin. Belê. Taban însan her tiştek tu bixwazî tu meşrûkî çê bikî Illa esbabin hene muqewîmatê wî tiştî hene meselen. Ana tê bînayet kê çekê tê hasin ênê, tê remlê ênê, tê çimento ênê, hê? Mewadê ewelî jê lazim e. Tê el-eydî el-amîle, tê umala bênê, necar, muhendis îlâ axirî. Musebbîbat in ew. Ev ev kevire te ava dikê, tu wilo pê dirabê û tu esbaba jêr diheyî ênê. Fema baluke tu însan ava dikê. Wextê ku tu însan ava dikê wel însan yanî azam weke tu bê bunyan di heyatê de ye, di jiyanê di dinyayê de azam bîna însan e. Wextê ku me însan xweşik bîna kir mujteme wê bi xêr bê. Siba musteqbelen em ê tev de bi xêr bin yanî. Fe ji esbabê erîkariya dêwbava ser terbiyeta zarokê ewelen îtîmadê û îstîanê bi Xwedê bike. Îtîmadê ser ser zekaa xwe neke û ser yanî weke dibê Xerîza xwe neke. şetareta xwe neke ino wella ez tu profesorê camia bê tu çiqa şehadetê bilind te re bin em mihtacin ji ber ku tewfîq û hîdayet û selah timam destê kî de ye? Destê Xwedê de ye. Fe ji wî bixwaze ew tiştê ku ew kesê ku ew ê ku tişt destê wî de. Fe terbiyeta za dibe yekî alimkî ji ulemayê ummet yekî mezin e jî bi navê niha ne li bîra min e dibêje dibe yanî gelkî herîs bû inu ku zaroka xwe yanî rake wek xwe ew alimek mezin bû ew jî sibe bibe alimkî mezin a dibe dikir û nekir çare jî nekir ew zarok subhanallah pêr ne selih û ev na jî mamosta yanî Se'î metlûb e û esbab metlûb in, bes netaic ne di destê me ro de ne. Em bênin bîra xwe, kurê Seyîdna Nûh eleyhîsselam ser kufrê çû. Se'awî îlâ cebelin ya'simunî minel mâ. Ya buneyye te'ale irkeb me'ana. Ya buneyye irkeb me'ana. Wer siwar be me re. Got ez ê çim ser çiyakî ku av negihê min. Ku ya buney la asime el-yewme min emrillah. Ku emrê Xwedê hat kesik te xilas nake. Fe îzen kurê nebî bû ne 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 di riya wî de bû. Fe evê alim çi kir? Piştî ku esbab hemû standin, esalîb û wesaîl û timam standin, tiştê ser xwe kir. Got ya Rabbî, got tiştê min ser xwe kir û me esbab qedimandin, ya Rabbî vêce li cem te ye, vêce tu ji cem xwe tu wî bisalihênî. Dibê piştre kurê wî jî bû alimek şûna bavê xwe girt. Fe îzen mexsed mexza jê çi ye? Ino em îstîanê bi Xwedê bikin. Ji ber ku bi rastî jî terbiyeta zarokê yanî belkî es'ab muhimmet heyatê de ye. Belê. Es'ab muhimmet heyatê de yanî ji cem'a mal wala tu bigihê mensib wala tu bigihê xwendin şehadata zehmettir e terbiyeta zarokê. Fe ewelen yanî Xwedê Teala di Qur'anê de gotiye wellezîne yeqûlûne rabbena heb lena min ezwacîna we zurriyatîna qurrete a'yun wec'alna lilmuttaqîne îmama. Îzen ji Xwedê dixwazin. Rehet bal. Ebeden. Ya di dua dua ji war bike. Dua ji war bike û dua ser wan nek. Ev her du. Dua ji war bike bil hîdaye. Fe heger ser riya qenciyê bin, ji war dua bike Xwedê Teala wa bisebtênê û ji war zêde bikî. Û heger. Ser riya şaşîtiyê ne, Xwedê Teala wa hîdayet bikî. Vê duayê ji wa re bikin. Emma bê duayê li wa nekin. Eno tiştek xelet kir, te Xwedê sikura te bişkênê, Xwedê Teala te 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 rihê te bistênê, Xwedê Teala filan tiştê bikê. Wek berî demekê xeleka me li ser mesela nifira bû ew bû. Temam e, ser mesela bijarê dua de. Ji edebê dua bû taban me got eno bê duayî çênebî. Ya peyra Ev zarok weke me gotî darek piçûçk e, ti karê wê ne yanî ev mêjiyê wî na vala ye, dilê wî na vala ye. Wek hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam ye, Kullu mewlûdin yûledu alel fitra, ev zarok ser fitre ye. Fe heta ji te were mebadi û qiyem û eqîda rast di mêjiyê wî de û di dilê wî de biçêne. Wê bi Xwedê ve girê bide. Wextê ku wî dibe mesele kurmancî li cem me heye, dibe ê ji Xwedê bitirsê, jê netirs. Fe wî bi Xwedê ve girê bide û sibe jê. Pêxember dibêje eleyhî selatû weselam di hedîskî de ser mesela terbiyeta zarokê dibe dibe laibhu seb'an heta heft salî wî bileyzêne, pêr bileyze. Wa edibhu seb'an û piştî heft sal vêce edeb, terbiyet, telîm. Heta 14 sal. Temam, bû 14 sal. Wa sahibhu seb'an. Dibê li vê dê. Ji 14 û heta heftê dî jî. A, hevaltiyê bidiyê de. Bik heval ji xwe re. Rast e. Îza kibir ibnek xawî. Eywa xawî. Fe bû emrî bû çiqas? 21 sal. Dibê piştî vêna Laibhu seb'an we eddibhu seb'an we sahibhu seb'an thumme etrukil heble alel gharib. Piştre weke haşa yanî şebehand ew heywana weke dibê melûl ya ku weke dibê zelûl e yanî ku te digihê hêj serê gund hevsarê te vê ji serê xwe ji ber xwe de diçe cihê xwe. Xelas nema ji ser bitirse. Yanî nema winda dibê. Nema diriyê şaş re diçê. Ku heger me ev tişt tebiqand yanî qaîdek terbewî ye. Fe ev na yanî em di hindir wê wa de biçênin ev eqîda paqij tealîmê baş, exlaqê baş îlaxirî. Ya dî ji esbabê ku erîkariya me ro dikin ser ino zarok salih derkevê ti rizqê wana ji cihek helal bênê. Înfaq aleyhim minel malil helal. Emma ku tezkê wa dagirtiye heram û tu dixwaze salih derkeve. Lilesef. Bi zira tu çi çandibî. Yanî Pêxember dibêje aleyhî selatû weselam dibe yeqûlu ibnu Adem da'ewtu we lem yusteceb lî fe enna yustecabu lehu we ekluhu min heram we menbetuhu min heram we meşrebuhu min heram fe enna yustecabu lehu. Wextê ku hemij Goştê wî û xwîna wî ji heramiyê wê çilo wê zarok selahî. Yanî te bizra heramiyê te dê de çandiye. Bi avek ne paqij te wî av da. Avek ne paqij te. Ya dî exlaq tu wî girê bide bi exlaqê baş ve. Yanî weke teqwa Xwedê weke di vê heyva Remezanê de weke sidiq yanî meselen la tenha an xuluqin we te'tiye mislehu arun aleyke îza fealte azîmu ya eyyuhellezîne amenu lime tequlûne ma la tef'elûn dibêje zaroka xwe meselen ew çixara dibe xwe dibê mezê tu çixara vexwe ez ê nizanim çi kime ji te. Tu wî tu wî bi emelîyen tu wî dielimênê û tu bi devê xwe tu dibêjî yê de neke. Yek haşa daruwa dikê dibêje zarokê xwe haşa daruwa neke. Yekî li derî de her derî veke ku filan kes o bê bavê te ne li malê ye. Te ew emelîyen te ew eleman daruye yanî. Fe heta ji mero werê merowa bielmên exlaqê baş wa dûrî exlaqê ne baş bike yanî talîkê wa bihesnêne jî bi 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 ewradê şer'î ew bi ezkarê şer'î. Ev çawa sê? Yanî meselen Pêxember aleyhî selatû weselam Hesen û Huseyn ezkar ser we dixwendin, U'îzukuma bi kelîmatillahî tammati min kulli eynên lamma we min kulli şeytanin we hamma yanî ayetê Quranê ser we dixwendin, ayet ruqye, ayet yanî ruqye şer'îye. Belê Seyda. Ji xwe Seyda gelo çawa miro bêjî wek bi gotina bi erebî jî subul tazîm sewm mirov çawa zarokê xwe va niha berî niha ji xwe giyan gotina dawî. Ew bû ji xwe di deqeyên hindik de bi me re mane. Mirov çawa zarokê xwe perwerde bike bi hezkirina rojiyê, wan bi rojiyê v girê de, çilo ola wan di riya rojiyê de mirov bi wav şêrîn bike. Tamam. Yanî di Remezanê de bi rastî Remezan di heme tiştî xwe de ewlo taybet e, xas e, ebeden yanî di hemû tiştî de. Fe terbiyeta zarokê bi şekil am, welakin di Remezanê de hê bêhtir yanî Remezan medrese ye wek te gotî dibistan e. Yek jê wextê ku destpêka ku Remezan hê wê werê ana wek wextê carna meselen sersal meselen çê dibê hê berî wê nav mehkê du meha ê ku îhtîfalê bi sersalê dikin tehdîratê xwe dikin dara xwe çê dikin zîna xwe dieliqênin êno sersalek nû het. Em jî gerek em Remezanê em wilo bikin û evna ji sunnetê ye. Xwe jî hazir bikin. A yanî dibêje dibê camiya Pêxember aleyhî selatu weselam dibê wilo weke dibê çira danîn yanî wextê berî Remezan werê. Dibê hatiye gotiye kî wilo kiriye gotiye wela filan kes gotiye newwerallahu ala men newwera aleyna. Îzin musteheb bû. Eywa fe ev istiqbal e yanî istiqbala Remezanê ino ti zarokê xwe pê bihsênê. Yanî meselen fikrek ino bila wilo nivî îbarek wilo mezin wilo bi singa xanî veke qerîben seyehullu aleyna dayfun ezîz wê mêvanek ezîz ke nêzîk wê bi ser me de werê. Ehlen Ramadan. Ehlen Ramadan merheben şehrul mexfira merheben şehru es-sebr merheben şehru es-sewm yanî wilo îbarat in zarok yanî pê bihsê hin û tu wî biheyênê Ji ecwaê Remezanê re. Yadî bi zaroka re tu rûnê û tu ji wa re bişexilê ser fedla şehra heyva Remezanê, ser deriyê wê ne, yanî evna jî terbiyet e. Îmamê Sibkî yanî yek ji emê ji ulemayê Şafiîya ye belkî dibê dibê carekî haşa meyzê meseleyê terbiyetê gelek deqîq e. Dibê carekî ez rûniştî bûm di mal de gom dît haşa Kûçikek derbas bû. Dibê dibê min got ixsa kelb ibnu kelb. Kûçikê kurê kûçik e. Dibê bavê min hisam kir ji derve. Dibê nehiya min kir. Got wilo nebêje. Got min got subhanallah ma kûçik ne kurê kûçik e. Got got el cewazu bi şertî edemî tehqîr. Caiz e tu wilo bêjê bes Tehqîra wî neke. Bî mane eno heta mezê Heywanekî û sewalekî jî erê. Yanî terbiyet e yanî. Fe evna tu bi war rûnê tu ser weke tu bê fadle mezê ev ulema çilo zarokê xwe terbiyet dikirin yanî. Ya dî zarokê xwe bielmênê û wa biderbênê ser rojiyê bi tedrîc. Meselen ewelîn te roja ewil te hişt ji sibehê heta nîro bigirê meselen. Taştê nexwar, firavîn xwar. Roja dî heta esrê. Roja dî heta mexrebê. Rojek girt, du roj sê roja fitirî ne mişkile ye. Ew rojek girt rojkê bifitirê xem nake. Yanî bivê wî rake sihûrê. Bere wilo ecwaê sihûrê bibînê, wilo kêfxweşiyê bide zarokê xwe û heneka bike. Ha ji ber ku zarok çav li xewa û dirabe û yanî ne muheya e û ka rabe vê şevê xwarinê bixwe û zanê rojek sax rojî li pêşiya heye. Pê şêrîn bike wa hekeza. Ê wextê me heye? Bi rastî wextê me deqek mayî seyda bi mermayî kar belê. Ala kulî hal di vê deqê de yanî wilo bi sivkayî dîsa mesela tenzîm el weqt ji zarokê xwe re deynê bernamcekî zarokê xwe biewdêne di vê heyvê de ser sedeqa meselen Zekata fitra wîna bike destî de bê her bide feqîrekî. Ev xweş bû. A ji bo tu wîna tu wî terbiyet bike ser dest danê ser sedaqê. Wa girê de bi camiya ve û belkî înşallah sibe înşallah camiyê me vebin dehkê talî ji Remezanê ev jî mizgînîke xweş bû îro înşallah. Ew adetê ne baş yanî meselen yanî pîrekek li ce hebû Rehma Xwedê lê bê wefat kiriye. Pîreke salih bû. Digo wextê ku zaroka wê ne xeberek ne xweş gotiba ne, digo yela her, her devê xwe bişo. Her avê li devê xwe biş werde ji ber ku te zimanê xwe te lewitand. Xebera ne xweş. Meyzê ne terbiyeta ev na. Fe yanî sohbeta baş we bielmênê ser sîletirrehm, ser ehla de herê, ji pêşiya wî ve ser ehlê xwe neşexilê wilo. Yanî wilo wî bi ve exlaqa, bi vê terbiyetê Bi vê edebê re kî. Gelekî spas ji bo we Seyda û mijara gelekî girîng û agahiyên gelekî girîng bûn. Destê we sax be, Xwedê ji we razî be. Bimîn di nava xêr û xweşiyê di guhdarên delal li benda me bin sibê 5 rûbek em bi li hêviya we ne. محمد بدر البدور أنت نور على نور.